Rojbaş Kurdistaniyên hêja, ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin, dewleta dagirker ya Îranê çalakvanê zimanê Kurdî mamoste Zara Muhammedî 5 sal ceza kir. Em vê cezayê şermezar dikin. Tu zîndanî, tu ceza, tu girtin nikare miletê Kurd ji tekoşîna wî ya azadî bi şûn de bixîne. Em helwesta mamoste Zara Muhammedî ya wêrek pîroz dikin û bi rastî jî ev helwesta wê li her çar perçeyê Kurdistanê deng veda. Temaşevanê nêja mijara me ya vê heftê zimanê Kurdî de rola komel û saziyên heremî ne. Berî ku em dest bi nîrxandina bûyeran û vê mijarê bikin, dixwazim ji hevkarê xwe re bêjim tu bi xêr hatî. Kek Henifî tu bi xêr hatî. Gelek sawî spas, silav temaşevanên hêja, hêvî dikim ku em bi hev re demekî berhemdar derbas bikin. Kek Henifî ji sedema sersalê me navbêr da bû, destpêkê dixwazim bipirsim sersala we çawa derbas bû, di rojeva Diyarbekirê de, di rojeva Kurdistanê de çi heye? Tu karib viya temaşevanê me şîrove bike, ez ê kêfxweş bim. Fermo Kek Henifî. Niha hema madem te behsa sersalê kir, ez ê ewilê ji sersalê dest pê bikim. Li Diyarbekir bi hinekî erê bi wisa pir bi kêf û coş nîbû, lê belê li Diyarbekir jî sersala Kurdî a ku te dî roja 13 mehê bi şev ku dikeve 14 mehê miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê, ez zanim nizam li perçê dina çawa ne, lê li Bakurê Kurdistanê bi tevayî sersalê wê şevê pîroz dikin. Diyarbekir ya jî roja 13 mehê ez li ofîsê bûm, li wê semta ofîsê, em bêjin navçeya ofîsê. Li wirê min li kolanê hinek milên hêrt wisa 20-30 kes bi jinemêr bi hev re ne, pîrik û kalkê wan hene, gopal di destê kalik da bû. û wek slogan digotin sersala we pîroz be, sersala we pîroz be, sersala we pîroz be û digeriyan. Min jî hinekî da dûwana ez milên hêrt hinek însan wisa nîvbertekê şandin. Ji alîkî de kêfa wan tê, kêf dikin li xweşa wan diçe, ji alîkî de jî dibêjin wela ti ne xema vana ne ye, dinya dinya wa ye, dinya wa ye bi serê me de hildiweşe, em nikarin îndî elektrîkê bi kar bînin, nikarin em gaza xwezayî bi kar bînin, tev di qat û sê qat biha biye û evana digerin bi xwedê dinya dinya wan e. Hineke jî wisa digotin, lê belê hineke jî kêf dikirin. Bi rastî wexta ku wisa kirin min wê dîmenê dî, zarokatiya min jî hat ber çavê min. Di zarokatiya min de me sal sal wext derbas dibû, em roja wê şevê bûn ku were û em rakin tûrikê xwe û kalkê xwe û pîrka xwe, me ji berê de ew dikir, me cilekî jina jî dihanî û me yekî li dikir pîrik û yekî jî dikir kalik. Kalik me rîkî ji pembû jê re çêdikir û gopalê xwe jî datînin datanî destê xwe û em digeriyan mal bi mal em digeriyan ji bo ku em kêfa kevaniyê bînin ku kevanî tiştê xweş bide me, me ew dikir. Me em bêjin li gorî dilê kevaniyê hinek tişta digo. Me çi digo? Me digo serê salê binê salê Xwedê bihêle malxwe û kevaniya malê ew ê ku ezepê wan tune bûn. Ê ku ezepê wan hebûna em diketin nava derî me digo donî monî malî ava Xwedê filan keso bike zava. Ger ku hê nû zewcandî bûna jî li gundê me me digo qerqûş merqûş Xwedê kurkî bavê dergûş ka das û werîs bidin me em herin pûş. Îcar me paşiyê wan tiştê ku me dicivand tabî hinek jê tiştê wan tune bûn genim ya savar didan me, me wî jî dikir tûrikê xwe me dibir încar etarokî gundê me hebû me dibir cîkî wek beqal beqaliya wî hebû me dibir wirê me li wir wî genimî û savarî difirot wî û me hêjîrê hişk distend. Û em diçûn malekî, me berê da me wê malê destnîşan kiribû, em çûn wîrê û me tiştê xwe tev bi hev re dixwar. Û me kêf dikir, me dawet dikir. Bi wî awayî sersala me ewk dibû. Ez hêvîdar im ku sala nû bibe wesîleya azadiya Kurdistanê ji bo hin gavên em bêjin ewk pêwîst bibe destpêk. Ez di wê hêviyê de me. Belê ez ji xeynî wî li Diyarbekir çi tên xeberdan mesela Sûrê ket bîra Diyarbekiriya. Heftîkî du heftiye ku li Sûrê hinek xaniyê ku çêkiribûn wan deverên Sûrê vekirin û wan xaniya teslîmî xwediyê wan kirin. Lê belê kes ji wan xaniya ne memnûn e. Dibêjin pir pir tiştek nexweş çêkirine, dirûvê hefsê pê dikeve. Erdogan digot em ê wê derê bikin Toledo lê belê mixabin biye hefsa E bêş, E F bêş en çi ne navê wan a. F tîpî, E tîpî dirûvê wan pê dikeve. Bi rastî ez û hevalekî em bi hev re çûn li nav Sûrê em Serî heya binî geriyan ti tiştekî ku meriv biecibîne bi rastî me nedî. Yanî îcar wek ku hûn jî dizanin di sala 2015 de li wirê şerê hendeka çêbûn û li wirê qedexeya derketina derva hat îlankirin û ew qedexe heyanî di heftî berê jî dom kir li kîjan taxa taxa Cewad Paşa, Fatîh Paşa, Dabanoğlu û Xasirlî, Cemal Yildiz û taxa Sawaş, divên Sawaş Mehelesî. Li van taxa ew ku bûbû. Hêvî dikim ku îdî Kurd xeletiyên bi wî rengî nekin. Ez wisa dikarim bêjim. Dîsa rojevek Diyarbekiriya jî Erdogan got ew ê ê em bêjin heskana Edirneyê ew ê ew ê hesab na wê ê Îmraliyê hesab ji ê Edirneyê bixwaze. Yanî got wê Ocalan hesab ji Demirtaş bixwaze. Êdî hêviya wan maye ku Kurd bi hev kevin, HDP'î bi hev kevin û rayê wan perçe werçe bibe û ji wirê hinek deng bigihîjin wan a û bi wî awayî li ser desthilatdariyê bimînin. Lê belê bi rastî ew wisa rehet nîne, wayê wisa xwanê dike. Diyarbekirî jî di wî warî de tînin ser mesela ew parlamentera Navê wê çîk güzel bû. Selma. Nizam walahe min nivîsandibû li ba xwe. Încar dibêjin erê Semra Güzel. Diyarbekirî dibêjin divên eger ku Semra Güzel ceza dikin bira ewilê wan parlamenterên AKP ku bi FETO re diçûn pê re fotoğrafa dikişandin, destê wî maçî dikirin û vê gavê wî kirine serokê rêxistina îlegal. Bira ewilê wan jî ceza bikin, paşê bira Semra jî ceza bikin. Diyarbekirî jî wisa divên bi rastî. Încar bi van tişta ez ne bawerim ku îndî Erdogan dikaribe desthilatdariya xwe xelas bike. Ez ê werim ser mijara paşî, ez naxwazim pir dirêj bikim. Mijara paşî jî ew li Çiyayê Çilan em bêjin Qirqlar Dağı. Ku Diyarbekirê divên Qirqlar Dağı. Ciyê ku Suzan Suzî ka li wirê xeniqiye ka çi biye pê. Tedî li serê wek ewkekî jî wek kulamekî jî heye. Li wirê daristanek tê çêkirin û Şaredariya Diyarbekir divê em ê ew ew daristan ew ê bibe daristanek ji bo daristanên bîranînê. Navê wê daristanê jî em ê deynin Dewlet Bahçelî. Daristana Dewlet Bahçelî. Bi rastî Diyarbekirî pir berteka êşan didin. Wek tê zanîn di 1975 de Kek Sîraç Tirkêş hat Diyarbekir. Ew tê bîra Diyarbekiriya. Hatina Tirkêş ku hat û nehiştin ku têkeve Diyarbekir dor yanî wî qewilandin bi rastî. Încar dibêjin wele her halde dîsa vana dixwazin ku tiştek wisa bê serê wan a. Ez hêvî dikim ku ew bi xirecirê na bi xweşkayî ew bibe û şaredariya Diyarbekir aqlî selîm hereket bike û dev ji wê helwesta xwe. Berdin yanî ti ti alîgirê Dewlet Bahçelî raste rast li Diyarbekir zêde wisa alîgirê wî jî tinin û ti tiştek ji bo Diyarbekir jî nekiriye ku navê wî bidin wê daristanê. Hêvî dikim ku dev ji wê helwesta xwe berdin. Ez dikarim îro van tişta bêjim belkî min dirêj kir min biborînin. Na spas kek Henefî mala te ava be hin agahdarî û rojeva Diyarbekirê rojeva Kurdistanê ji temaşevanê me şîrove kir. Ez ji hevalê re jî rîca bikim bira mîvanên me bînin ekranê em dest bi mijara xwe û nîrxandinê bikin. Sê mîvanê min î hêja hene ji rêzê ez ê dest pê bikim. Mîvanê min î yekemîn Rêzdar Şerefxan Cizîrî ye. Rêzdar Şerefxan Cizîrî niviskar e, berdevkê Platforma Zimanê Kurdî ye, kesayetekî pir alî ye. Kek Şerefxan tu bi xêr hatî? Xêra Xwedê li te bê, spas dikim. Mîvanê me yî duyemîn Rêzdar Ezîz Özalp e. Rêzdar Ezîz Özalp serokê Şîvî Derê ye. Kek Ezîz tu jî bi xêr hatî? Nav xêre de bê, xêr û xweşî bê. Mîvanê me yî sêyemîn Rêzdar Mehmet Çelîker e. Rêzdar Mehmet Çelîker serokê Komela Farqîniyayê. Kek Mehmet tu jî bi xêr hatî? Xêra Xwedê li te be gelek spas. Hûn her sê jî bi xêr hatin hevalno. Spas dikin sax bin. Xêra Xwedê li we be spas. Mijara me ziman e berî em dest bi bernama xwe bikin kurte vîdeoyek heye em wê temaşe bikin û em dest bi bernama xwe bikin. Beyta Feqiyê Kubra Xaliyê Kubra Xaliyê Zimanê Kurdî Beyta Feqiyê Kubra Xaliyê Kubra Xaliyê Zimanê Kurdî Bi xeml û rewşe şîrîn û xweşe Şîrîn û xweşe Zimanê Kurdî Bi xeml û rewşe Şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Belê. Me wîdeoya xwe jî temaşe kir. Em ji ez ê ji kek Şerefxan dest pê bikim. Kek Şerefxan, cenabê te di mesela ziman de demekî dirêj tu di jiyana xwe de bi ziman mijûl dibe û demên vê taliyê te misyonek girtiye. Tu serokê platforma zimanê kurdî ye. Xwasî ku em di çapemeniyê de dişopînin her ku diçe xebata we geş dibe kek Şerefxan. Berî ku em dest bi mijarê din bikin, di wî warî de cenabê te agahdarî bidim me we hin şaxê xwe li bajarên Kurdistanê vekir. Di wî warî de cenabê te dest pê bike û em ê berdewam bikin. Belê spas kekê Sîrac, silav li kekê Mihemed û li kekê Ezîz û helbet li Henefî jî. Silav li we hema. Erê pirsa ziman ev demeke di rojevê de ye. Hûn dizanin platforma me berî niha du sal, sê sal û nîva ave bû. Ji neh tevger û partiyê siyasî hatiye avekirin. Helbet wextê ku destpêkê de me dest pê kir çîk bû yanî zehmetî hebûn hinek şik û şiphe tevgerê me siyasî partiyê me derheqa hev de yanî te anîn ziman tiştê ku berê hatibûn kirin ya jî nehatibûn kirin derdiketin rojevê lê ez karim vê nabêjim xweşbextane wek ku Kurdê me başûr dibêjin yanî ev sê sal û nîve em bi hev re kar dikin Bawer bikin tu pirsgirêkê me yî cidî bi hev re çê nebûne. Bila eks berovajî vê yekê em bêtir li hevdû baniyane, em bêtir ber bi hev de hatine, me bêtir hevdû fêm kiriye, me bêtir hevdû nas kiriye û me dîtiye ku yanî gelek tiştê ku me ji hev cuda dikin tune ne bi rastî. Yanî di warê ziman û kultur û nasnamê de. Ji ber wê yekê yanî em wexta me dest pê nakir Gelka wilo hinek evê goterî reşbîn in digo piştî du mehê dî bela bibin. Ê va ev sê sal û nîv e em vî karî dikin û bi a min heta niha jî ku mirov wijdan be merî bibîne ku di va sê sala de çiqase kêmasiyê me hebin, me xeletî kiribin, me şaşî kiribin. Me em zêde têra xwe aktîf nebûbin jî, yanî li gora dilê xwe ji ber pandemiyê û ji ber gelek tişta, dîsa jî Platforma Zimanê Kurdî pirsa zimanê Kurdî anî rojeva Kurda. Îro li her warî, di her warî de ev pirs tê nîqaşkirin û yanî kêm zêde Kurdê me hêdî hêdî bi girîngiya zimanê xwe dihisin. Yanî ji bedela ku em hevdu sûcdar bikin û te Kurdî nivîsandiye û te nenivîsandiye û te nizam çawa kiriye, gav bi gav em bihêlin ku ev pirsa ziman di nav Kurdê me de belav bibe û bibe weke Yanî beşek ji nasnama kurdî, siyaseta kurdî, yanî Kurdistanek ez wilo bêjim Kurdistanek bê kurdî ez ê çi bikim jê? Yanî got tu li welatê me bi tirkî biaxivê, tu bi erebî biaxivê û te Kurdistan ave kir û te dewlet jî çêkir got tu bi tirkî axivî, tu bi erebî axivî ez ê çi bikim jê? Ji ber wê yekê yanî di mesela ziman de gav bi gav hişmendiyekî kurdî ave dibe û hişmendiya ziman ave dibe û di vê de çi kesê ku xebat kirine em spasdarê wan in û em wana bi rêzdarî jî bi bîr tînin û ez karim vê jî bêjim ev sala dawî şeş mehê dawî me hinekî giranî da me giranî da ser şaxê platforma ziman. Em çûn destpêkê de em çûn Mêrdînê me li Mêrdînê ave kir şaxa xwe dora em çûn Batmanê dora em çûn Semsûrê dora em çûn Rihayê di dorê de niha Wanê heye em ê dora herin Şirnex û derdora Şirnex Cizîr û navçeyê Meydin em ê li wir jî ave bikin û bi di gora bernameca ku me li hev kiriye em ê gav bi gav îca ber metropola jî de herin Stenbol û Îzmîrê û terî cihê ku Kurd lê dijîn li wir jî em ê bixwazin ku pirsa ziman bibe pirsa sereke. Di vî warî de yanî weko weko min got yanî el hertim û dayim em daxuyaniya didin em beşdarî medya dibin wek niha roja we saeta we xweş be mala we ave be çarpel medya di vî warî de gelekî hesas e em dizanin lê yanî gelek medya kurdî jî di vir de gelekî performansek baş dide bawer bikin hema hema rojane Di medyayê me netewî de ê mezin yanî ê gewre de di wana de her roj hema hema kêm zêde pirsa ziman derdikeve pêş. Parlamenterê me dipeyivin, komelê me ku niha va du rêzdar li cem we ne mêvan in ew jî me re mêvan in. Ew komele mesele gelkî aktîf in, baro aktîf in, komelên ê sendîkayê mamosta, ê pizîşka, ê û gelekî din yanî ê bazirganiyê her kes li warê xwe de pirsa ziman derdixe pêş û dixwaze Kek Şeref em ê bidomin ji aliyê te behsa komelên me kirin komelên mehelî ele ew çi dibêjin gelek pirsê me ji cenabê te heye em ê Belê belê kerem kin. Ê de baş e hema ez ê ji Kek Ezîz dest pê bikim. Kek Ezîz wekî ku tê zanîn we komeleya Şîvî derê ava kir. Gelo we çima vê komelê ava kir? Sebebê wî çi ye? Hûn çi xebata dikin? Ez dixwazim di wî warî de tu hinekî agahdarî bidî me. Belê. Merheba ji bo hevalên me yên dî re jî, Kek Şeref û Kek Mihemed û televîzyona we re jî. Mala we ava we derfet jî dan me. Keyfa me jî pê xweş e, em hewe pîroz dikin. Keko can komeleyên me hûn zanîn ev komele avakirin xwe ji ber civakî ye, ji ber vê koçberiya ku dest pê kiriye her kes ji warê xwe koçber bê. Mecbûrî bî divê mirov wa însanê xwe ku ji ber belav nebin, ber mirov agahdariya hevdu hebe, xeberê mirov ji hevdu hebe, rojê xweş û nexweşî de mirov karê dev hev bê. Ji ber wê hoyê me komele xwe jî ava kirin û em bo komele de jî bi rastî jî em sayan hemşeriyê xwe serkeftî ne, xizmeta we em dikîne. Em nexweşê we ve eleqedar dibîn. Em cenazê me hebine, dawetê me hebine, yanî şîn û şahiyên xwe de em hev re ne. Ji ber ku em belav nebîn me weke çatîkê çêkir û em Bo îşê xwe, bi xizmetê xwe û cem hevdîna xwe berdewam dikîne. Keko hûn temsîlkarê kîjan deveran e ez dikarim hîn bikim? Belê. Taybet Şîvîder. Komela me Şîvîder mana wê Şirnex û navçeyên wê. Belê. Şirnex û navçeyên wê, Komela Şirnex û ya navçeyên wê, ez jî serokê Komela Şirnex û navçeyên wê me. Yanê ev yanê Şirnexe, Cizîre, Silopya, Uludere, Beytişebaba, Güçlü Qunaxe. Ev yên hene em xebra girêdayî ne, em li Diyarbekir me damezrandiye. Me serê ewil de di 1999 meha 12 de. Sernavê Cizîrê me damezrandibî, piştî Şirnex jî bî wilayet, me got em hev re vê aşiyanê berdewam bikîne û em xwe pêş bêxîn. Me ser pê kir Şirnex û navçeyên wê. Belê. Mala we ava we we xwe ji hev ewk nekiriye, nexistiye. Wela ê me ê Farqînya hene heta di nav ê Farqînya de ê Badikiya hene nizanim ê kê hene bûya way We baş e wayê we yekîtiya xwe ji vê gav da bavê min ev yanê tiştekî pîroz e em kurd dikin nakin em nizanin yekîtiyê. Hele hele ez dixwazim pirseke dijî ji te bikim kek Ezîz. Ez zanim ku we platform platformekî we jî heye. Ew wan komeleyên ku ê herêmî ê em bêjin mehelî we platform ava kiriye. Ez dixwazim tu hinekî behsa wê platformê jî bikî. Kîjan komele tê de ne, hûn bi çawayî dikin, temsîlkariya xwe hûn bi çawayî dikin, hûn bi dorê dikin ya serokekî we heye ez dixwazim hinekî tu behsa wî jî bikî. Belê, belê. Keko can ev platforma me ji berê heft heşt sala û vî alî em pev re nîzê serî de 20 25 komele me dan hevdu em me çend cara civîn kir me weke gotin neqeba xwe de nirxand lê dawiya dawî de em nû 13 14 komele mane em pev re ve pênc sala tifaqê kiya me heye lê me demokrasî elîçka nav xwe de çêkiriye Cara ewil me gotiye her meh yek berdevkê bo komeloya. Belê, gelek baş. Hey vê carkê jî neqeba xwe de dicivîne ka em çi bikîne, çi heye em bikîne, em biçin kîja sasiyê, kîja partiyê, kîja siyasî partiya ziyaret bikîn, yên bên ziyareta me kîne, wê heyî vê de wê mehê de yanî yê berdevek temsîlcîtiya me dike û em jî çend komele beşdarê vê dibîne. Gelek baş e, saeta we xweş be. Baş. Kek Ezîz em ê paşiyê car dinê li te vegerin. Belê kek Sîrac. Baş e, gelek spas kek Ezîz. Ez ji kek Mehmet bipirsim. Kek Mihemed cenabê te ji Farqînê û bi rastî Farqînî yek ji navçeyên me yê ku di tarîxa Kurdên Bakurê Kurdistanê de ciyekî girîng digire di mesela zimanê de, di mesela helwestê de. Yek dixwazim cenabê te behsa komela Farqîniyan bike û du jî meraqekî me ew gelo hûn niha têkiliyê xwe çawa dimeşînin? Hûn têkiliyê xwe bi kîjan zimanî dimeşînin? Bîsek berê me di stûdyoyê de me dî min meraq kir aga divê tu ev du wara de agahdarî bidî me ew ê ez ê kêfxweş bim. Spas û rêz ji televîzyona we re û ji hevalê stûdyoyê re we teva silav dikin. Farqîn te behsa helwest û wê ziman kir. Bi rastî ez dixwazim bi ewa Seydayê Mala Imadedîn wisa destpêkek çê bêjim. Wiha dibêje, Warê bav û kalê me, bajarê me ya Farqîn, Behra îlm û îrwanê, textê Merwanê Zêrîn. Yanî wextê Farqîn tê gotin Merwanî tên bîra me. Bi rastî di dîrokê de ciyek wan ê qedîm heye. Di wî manê de gelek siyasetmedar û em bêjin kesayetê hêja ji Farqînê rabûne. Cihê îlm û îrfanê bûye. Yanî wextê medresa da tu dinêrî ê ku hema dawiyê da bav û kalê me jî li wê derê feqîtî û filan kirine. Em bêjin ê wek Seydayê Mala Huseynê Kuçik rabûne, ê wek Miftî Mehmet Uyanık li wê derê rabûne, ê wek em bêjin Mehdî Zana, ê wek Seydayê Mala Ebdulkerîm û Şêx Mîsbeh û û Doktor Yusuf Ezîzoglu em bêjin gelek kes kesayetê hêja ji Farqînê rabûne meriv serfirazî jî behsa wan dikare bike û texmîn dikim heta dinya ava be jî ew ê behsa wan berdewam be. Yanî Farqîn bajarekî Kurdistanî ye yanî ji berê de tê bîra min li Farqînê em mamoste bûn Lê eyb bû ku me bi hev re bi tirkî em mijûl bibûna. Yanî wextê ku em nû bûbûn mamoste. Bi rastî ew wek eyb dihat ku meriv bi hev re Tirkî jî mijûl be. Yanî li malê herê li mektebê em Tirkî mijûl dibûn, li daîra filan û em Tirkî mijûl dibûn. Lê li sûkê û li civatê û li em bêjin şîn û şahiya de em zimanê wek zimanê fermî kurmancî bû. Tabî di 2002 de wekî ku Kek Ezîz jî da nîşandan Ew ê ku koçber bûn û hatin Diyarbekir li wê derê însana ji xwe re komel û saziya ava kir. Me Farqînya jî komelek ava kir bi navê Komela Farqînê. Di wê derê de mere di şîn û şayiyên xwe de dibêje hev me malê taziya me jin ava kiriye û di warê kulturî de hinkî xebatên me çêdibin. Me behsa merwaniya kir. Navberê di warê kulturî de te behsa xebata kir ji ber ku ez jî farqînî me her çiqas hûn ji min re dibên Henîfiyê Mela Badê de ez farqînî me. Îcar ez dixwazim bi hinekî behsa serê Gulanê bikî çunkî serê Gulanê taybetmendiyeke farqîniyan e. Ez dixwazim tu bi çend gotina behsa serê Gulanê bikî. Ew xebata wê kulturî di çandî di Çi astê de ye, bi çi manê hûn dikin û hûn dixwazin projekî çawa biafirînin di wê meselê de? Belê. Yanî qasî ku me ji extiyar û rûspiyê xwe û ji hinek qismen ji dîroknasa fehm kiriye, wextê ku dewleta Merwaniya hatiye damezrandin, ew roj bi qasî sê rojan şahiyek mezin çêbûye. Û dewlemend û feqîra bi hev re li ser sofreyekî em bêjin xwarin û vexwarinê xwe bi hev re parî kirine û xwarine. Yanî piçûkiya min li Zerbiya derbas bû. Serê Gulanê tê bîra min em bêjin ê dewlemendê gund wek dawarê heywanek mezin şer jê dikirin û savar û goşt û filan çêdibû. Yanî feqîr û zengîna bi hev re rêz dikirtin ser wê sofrê. Piştî ku me komel ava kir ji bo ku em biya têxin rojeva weka em bijî wek resmiyetekî jê re çêkir. Em çend sala bi nan û av û mehîr û nanê tendûrê û me şaredariyê otobêza digirt û ê ku em bêjin wesîtê wan hebûn bi îmkanê xwe em diçûn serê Gulanê roja ku em dibêjin çardê Gulanê dibe yekê Gulana me. Em diçûn wek mala Badê û Zêwe Tirkê û em bêjin Ew cihê parka Serê Gulanê ku navî daniye Kaniya Mezin, Kaniya Navîn bi wî hawayî ji Diyarbekir yanî Farqîniyê me ku em Diyarbekir bûn em diçûn wê dê Farqîniyê wê dê ji dihatin û şayê mezin çêdibûn. Yanî me xwest em vê dengbêja mesela me çend salê ewil Dengbêja jî bi xwe re dibir wê dê. Heta wê çaxê em bêjin salê ewil şaredarê me û em bêjin rûspiyê civatê jî beşdarê van ew ê me dibû van etkinliğê mezin ku me çê dikir. Hingî hat seviyekî wisa ev mesela serê Gulanê bû weka em bêjin mehellî, îdeke mehellî. Heta wextê ku ez Farqînê mamoste bûm gere bê bîra te jî Kek Henîfî. Pirê cara ku serê Gulanê ku mekteb jî hebû tesaduf ewan roja jî mufetîş dihatin. Pirê cara mufetîş dihatin zarok hemen hemen li mektebê kes zarok pir kes nediman. Yanî ew jî heyran gotin ev ya çi ye çi mesele ye me got wela ev ya tiştekî xwezayî ye yanî ne em wan teşwîq dikin ya ji bav û kalê wan da biya wisa û wisa dewam dike. Ji xeynî serê Gulanê mesele wek dernega me ya Komela Farqînê me em bêjin me behsa kesayetê xwe muhîm kir. Yek ji wana jî Doktor Yusuf Ezîzoğlu bû. Me bîranîna wî me çêkir a 40 saliya wî da. Ewekî mezin coşek mezin me wênî wî û rismî û tiştî wî me çêkir. Ji Diyarbekir em car dinê bi awakî pir qelebalix em çûne Farqînê û xelqê Farqînê jî li wê derê beşdar bûn. Me bîranîna wî çêkir. Di wê arê de dîsa me em bêjin wek komele di çêkirina mezelê Mala Abdulkerîm yanî ew jî şexsiyetek muhîm e me ewa wî jî. Çêkir û ji xeynî wî em bêjin di şîn û şahiya de em bi hev re ne. Di rast meha Remezanê de jî bi giranî dewlemendê me ê ku hal û wextê wan xweş e hinek alîkariyê madî ji dernega me re dikin. Ew jî ê ku me tespît kiriye wan malbatê ku parî madî durumê wan nexweş in, feqîr in. Bi wî hawayî sosyal aktîvîtekî me ye wisa jî çê. Baş Mihemed gelek spas. Fermo Kek Henifî. Belê Kek Şeref Xan ez dixwazim ji te bipirsim. Li ez zanim ku we li çend bajaran şaxên PZK ava kir. Ji wana yek jê jî şaxa Êlihê ye, a Batmanê ye. Di li gorî ku me di medya civakî de em em bêjin dişopînin PZK Batmanê, şaxa Batmanê çû seredana Partiya Dewa û hinek ewkên germ, mesajên germ dan Devayê jî got em piştgiriya ziman dikin û filan. Îca ez dixwazim bipirsim yanî ev partiyên Tirkiyeyî ê Tirkiyê nêzîkatiya wan a û ziman di çi astê de ye hûn ziyaretên we bi awakî merkezî jî wê bi wan re çê bibin an na û dîsa bi wî ve girêdayî rewşa dersa bijarte çi ye û ev îsal weka ku Kurd neyeta wan heye hinkî zêde di nav hewldanan da bin ji bo dersa bijarte. Helbet pirsgirêk pir in. Ez dixwazim tu behsa wî jî bikî bi wê seredanê ve girêdayî. Ez ê çilo ji nav derkevim min nizanim. Belê. Niha di mesela partiyê siyasî de ez dikarim hema wilo kurte gotarekê bêjim. Yani hûn dizanin ku berî niha çend sala pêşî me ji Enqera dest pê kir. Wî çaxî me Partiya Demokratîka Gelan HDP û CHP Partiya a Komarî yanî CHP erê û dûra Saadet Partîsî me ziyaret kir û me pirsê xwe û pirsgirêkê xwe ji wan re gotin. Me li wê dekê li va hersî civîna jî eşkere me got, me got zimanê kurdî divê bibe zimanê perwerdê, zimanê kurdî divê bibe zimanê resmî yanî fermî. Me me bi vî hawayî ji wan re got, mesela ê got gelekî baş pêşewaziya me kirin ê HDP'ê bûn, Yani eşkere gotin em bi we re ne. Ji xwe hûn dizanin ku yek ji damezrînerê me jî damezrînerê platformê Partiya Demokratîk a Gelan e yanî HDP ye. Ê me yî Kiliçdaroglu jî li me guhdar kir. Yani bi rastî jî li me guhdar kir û çi kir tu bertek filan nîşan nedan û gotinê wilo tevayî got go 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 Kurd miletekî qedîm in li Rojhilata Navîn û mafê wa heye bi zimanê xwe û kultura xwe û ji wê rojê û vir de jî Kiliçdaroglu tu tiştekî din negotiye yanî negotiye ne lê zêde kiriye wexta ku carna jê aciz dibe jî dibê ez ji gotina Kurdistan jî bi karanîna wî jî aciz im dibêje vekirî dibêje yanî yanî di wir de me tu me tu performansekî baş ji aliyê CHP de me nedî. Heman tişt Li aliyê Saadet Partisi jî wa jî gelek tiştê wilo girover û xweş û baş gotin, gotin yanî erê mafê we ye û wek zima wek şîrê dayika we li we helal e. Te dî ew dibê qey kurdê me yê berî 50 salî ne got du gotinê wilo girover gotin em ê hema vê saetkê tê çîz bibin em ê nema deyn bikin wê baskê me dakevin per û baskê me bi jêr de herin lê ew nizanin ku kurdê me nema kurdê berê ne. Wa jî piştî wêna tu tiştekî aktîvîte ku li zêde ya jî daxuyaniyê fermî ya jî di warê bilind de nedan. Piştî wana ev partiyê ku ji AK Partî qetiyan yanî wek Deva Partîsî wek Gelecek. Berî niha bi çend meha ez em hersê berdevk kekê Wahîd Aba û Zeyad Ceylan Ew her du ciwamêr jî bi min re em bi hev re berdevkê vêna ne. Em çûn me Enqera jî ziyaret kir, em çûn cem Gelecek jî û em çûn cem Deva jî. Yanî wana jî got got programê me de heye, em dixwazin ku yanî tedî zimanê kurdî bibe zimanê perwerdê. Tu astengî nîşan nedan, tu negotin nabe ya jî çê nabe. Bes di warekî de di mesela zimanê fermî de hinekî pirsê wa hebûn. Gelo ku zimanê kurdî bibe zimanê fermî ew ê çi bibe? Wê di kû de bi kar bê û mesela em bêjin dîplomasiya navdewletî de wê bi kar bê bi kar nayê. Wê di parlamento de welhasil û gelek deverê wilo yanî tiştê ku ji bo dewletê hesas in mesela em bêjin. Di nav leşkera de, polisa de filan filan. Di wir de got em dîsa bera têkiliyê me dewam bin. Yanî wana eynî wiha got, negotin na bera zimanê kurdî nebe zimanê fermî, bes gotin bera têkilî hinek pirsgirêk hene em bi hev re bidin û bistînin. Me jî ji wan re vekirî got, me got kîjan roja we xwest em wek platforma ziman em ê alîkarê we bin. Niha îca li dervî vana mehellî jî hevalên me got platformê de ne. Mesela platforma mey Batmanê got yek ji wa çalak e. Îro bi rastî jî a mey pezekeya Batmanê çalak e. Ew jî ê mey Mêrdînê jî û me Ruha jî ave kir û me li terî bajarê mey dî got me berê gotibûn. Ew jî gav bi gav dirin îca mehellî yanî heremî dirin partiya Deva û Gelecek û û heta ez bawerim Hudaparê jî dibînin. Li hinek ciya gotine em ê Hudapar jî bibînin. Em nedijin kî bixwaze ji bo zimanê kurdî tiştekî bike, fikrek wa hebe, projek wa hebe, sempatiya wa hebe. Yani bêjin ev ziman ma, mafê Kurda ye, mafê miletê Kurd e û mafê wî heye ku bi zimanê xwe perwerde bibe, em ê wana ziyaret bikin. Tenê xetik me sor heye Kekê Henefî, Kekê Sîrac û hevalê me dînî ku guhdar dikin. Xetik me sor heye, çi ye dizanê ew xeta sor me gotiye em MHP re hevdîtina çênakin. Çima? Ez ê kin, kin ji war bêjim. Niha wexta ku MHP îtiraf Kurda bike, bêje zimanê Kurdî heye, mafê Kurda heye û Kurd wek miletekî hene, em nabêjin em we nabînin. Lê heta ku nebêjin, yanî îtiraf nekin, fermî nebêjin, em wana nabînin. Heta ez dikarim vê jî ji war bêjim. Yanî wek agadarî, wexta me Partiya Gelecek bi Davutoğlu re û bi ew ê di re me dîtin ku çima hûn narin cem MHP jî. Ev tiştê ku niha min li vir got min ji wa jî re got. Em naxwazin herin cem MHP û erza me bişkîne ya jî zimanê me biçûk bike ya şexsiyeta Kurda Kurda biçûk bike em ê bersivê wê bidin. Yanî em tu carî di bin gotinê wa de em namînin. Ji ber wilo em naxwazin ne wa aciz bikin û ne bera ew me aciz bikin. Lê roja ku îtiraf Kurda kirin, gotin Kurd miletek e li Rojhilata Navîn, zimanê wî heye, kultura wî heye, ser çava em ê MHP jî bibînin û em ê welhasil partiyê dijî ê Tirka kî dibe bera bibe em ê wana bibînin. Yanî ê me ew xeta me sor ew e heta niha ew xeta sor e. Me bera guhdarê me jî baş zanibin me heta niha daxwaz ji AK Partî jî kiriye, heta niha me ji İyi Partî jî kiriye lê wana bersiva me nedane. Îro bêjin em dixwazin we bibînin em ê herin wa jî bibînin. Îro. Yanî ji ber wê yekê ê me em tu em tu cudayê wilo mezin naxin nav partiyê ku hene bes we ku me got yanî ev partiya MHP a ku em dibê nejadperest ku yanî didî gava dî Henefî jî kekê Henefî behs kir ku li Diyarbekir dixwazin daristanekê bi navê Dewlet Bahçelî çêkin ku şaredarî na Henefî ji bîra ne qeyûm e ne şaredar e. Ew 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 ê ku wilo dike ne şaredariya Diyarbekir e qeyûmê wa ye. Yani we got dibêjin sömürge walîsî digotin ya waliyê kolonyalîst waliyê metîngehkar e avêtine vê dekê ne ray girtiye ji vir ne gelê Diyarbekir gotiye temam tu ji me ye kesî negotiye ji ber wilo jî yanî ew ne ne şaredar in ew qeyûm in wana biryar daye yanî we got hevala jî behs kir ma bi rastî niha Dewlet Bahçelî ji bo Kurda çi kiriye got tê li Diyarbekir paytextê me ye ew qas navendik me giring e a herêmê ye a Kurdistanê ye tê daristanekê bi navê wî çêke çi kiriye ji me re ma Ji bo çi yanî? Ma kesî Kurd nemaye, ma Kurd qeliyane, bi hezara kekê kekê Mihemed Çelîker behsa mezinê Kurda kir Yusuf Ezîzoğlu bigire û heta gelek însanê dî ê ku xizmet ji Kurdistanê re kirine çima em ê navê daristanê xwe navê wa lê nekin? Çima em ê herin yekî Tirkiyê înkarkar ku nijadperestiyê li muqabilî Kurda dike em ê em ê navê navê wî li daristanê xwe bikin? Yekê Şerefxan di wir de siyasetê dikin. Niha anka ew bi zaneyî dixwazin provokasyonek çêkin. Zanin hesasiyeta miletê Kurd, hesasiyeta Diyarbekiriya heye. Bi zaneyî ew ê tînin rojevê û dixwazin ji bo rojên pêş hazirî bikin û provokasyonan bikin. Di vî warî de divê Kurd şiyar bin lê divê helwesta xwe jî li hemberî wan eşkere bikin dikin jî. Kek Sîrac, Kek Sîrac, bawer bikin, bawer bikin vê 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 pêşniyarê, vê vê yanî daxwaziyê bînin Rihayê jî zê heman helwestî, bînin Mêrdînê jî, bibin Şirnex jî, bibin kûdekê ciyê Dewlet Bahçelî li Kurdistanê tune. Li bajarê me tune ne. Wîna ji bo Kurda, ji bo nirxê Kurda, ji bo zimanê me, ji bo nasnama me, ji bo qebûlkirina me tiştek negotiye kî. Em înkar kirine yanî. Ez ê çima wîna li bajarê me Kurda kîja dibe bela bibe. Belkî herê Osmaniyê ji xwe li wê dekê ez heger navê parqekê bikin Dewlet Bahçeliyê me îşên pê tune. Lê gol welatê me be em ê bêjin. Te tu xizmet vî welatî re nekiriye û tu rûmetekî te gelekî bilind li welatê me tune ku em navê daristanê xwe û tiştê xwe li te bikin. Spas kek Şerefxan ez biçim aliyê kek Ezîz kek Ezîz me kek Şerefxan gudarî kir aktuel anka di rojeva Kurda de dersên bijarte heye bi qasî ku mij çapemeniyê şopand Partiya Azadiya Kurdistanê demek berê hat serdana we û ji we daxwaz kirin ku hûn piştgiriya vê kampanya dersên bijarte bikin. Cenabê te ji bo dersên bijarte û vê daxwaza piştgiriyê û me Kek Şerefxan jî gudarî kir ew jî vê daxwaziyê dike Serokê Platforma Zimanê Kurdî. Cenabê te yê çi bêje Kek Ezîz? Kekûcan tabii ev tiştke ewilîçka hatina ziyareta me ya Partiya Azadiya Kurdistanê keyfxweş bîn û ev agahdarî jî gihandin me em pê keyfxweş bîn û ev heqê me ye û ev rastî jî tişta tiştik welê ye ku em hemî bi hev re ne Partiya Azadiya Kurdistan tine ne partiyên siyasî yê Kurda tine Miletê Kurd, gelê Kurd tev de destê xwe bide hev û piştgiriya vê tiştê bike, zarokên xwe serî de hêj beriya dibîstanê yanî em dibêjin ya ji we re çi dibêjin zarokê wextê nû dikin sê salî û heta şeş salî gerek mirov ser vê helwestê bisekine û zarokê xwe rêkê. Çimkî ji çi re tiştê ku ez dikarim mînakê bidim, tişta zarokî de mirov bielime, bikeve mejiyê mirov, mirov heta emrê mirov heye, mirov wê tiştê ji bîr nake. Zarokek hekî li heta biçe mektebê û şûn de bielime, mimkun e yanî hînê kurdî rastî xweşîtayî nebe. Lê wextê ji beriya dibîstanê bielime û dibîstanê de jî dubare bike, Rastî wextê temelê xwe girt ew tişt hêdîş bîra min rûnaçe. Mesela tiştike zarokiya mirov de 5 salî, 3 salî heta 7 salî wextê mirov di elimê weke hafize qerdê teşbîhê de xeta nabe dikeve wê hafize qertiyê de hêdî ti carî jê dernakeve. Ama wextê mirov emrê mirov pêş dikeve îro yeke weke me emrê me de tişta doh pêr nayê bîrê. Ji bîr dike lê ew tişta ku mirov 5 salî, 6 salî, 3 salî û heta 7 salî mirov hîn bibe, mirov fêrê wê tiştê bibe, hêdî mirov wê tiştê ne mimkun e ji bîr bike. Ji ber wî harê hawî zimanê dayikê gerek dibîstana ewil de mirov dest pê bike û ji ber bibe weke temel, weke zanistî û kevê hafîze qertiya mirov de. Ji ber wî ji ber wê jî em hemî jî em wasta hewa û televîzyona hewa û sosyal medya hewa em gazî miletê xwe jî xelkê xwe jî gelê xwe jî dikî. Em hîvî rica jî ji we dikin heta. Zarokê xwe vê desa bijarte de bilanê ser wî ser wê bisekinin di mekteba de destê bijarte hilbijêrin. Belê. Gelek gelek spas. Gelek spas kek Ezîz. Em bifetinin kek Mihemed. Kek Mihemed. Belê. Hûn ji ber ku komeleyên mehellî bi rastî pêvendiyê we bi gel re gelek xurt in. Îcar yanî ji bo ku zimanê Kurdî em bi zarok û malbatan bidin hizkirin divê em çi bikin? Ew yek ê di diya jî em zanin ku Farqîn menbea Kurdî bû, ziman bû. Gelo îro li Farqînê asîmîlasyon gihîştiye çi astê? Ez dixwazim tu hinekî behsa wî jî bikî. Bi derfetê ez piçkekî ez jî dixwazim behsa wî daristana ku li ser navê Dewlet Baxçelî roja Diyarbekir daye. Ev carna malê şîna de jî ji ji ber ku taziye malê me şîna hene û ku wek komele carna ku em hev rûdinin van tiştê va rojevê tê xeberdanê. Ez bawer nakim ku tu xelqekî Diyarbekir riza ji viya re nîşan bide. Yanî ev ya tiştekî berevacî ye. Ev ya nayê qebûlkirin. Ew min di ewa Doktor İsmail Zoğlu da wextê ku di 46an da dibe şaredarê Farqînê hê wê çaxê belkî tema waqfî li Tirkiye tine. Doktor İsmail Zoğlu wê çaxê di sê tiştê pir muhîm çêdike. Dixwazim behsa yê bikim û derbasê ziman. Yek jê. Elbatê, Çiyayê Farqînê, Lehfê Farqînê, li wê derê darê balota datînin. Bi hezara darê balota datînin. Di dervayê wî de bîra elektrîkê çêdike. Di dervayê wî de ava kaniya mezin û kaniya navîn hem ji bo nî ku em bêjin elektrîkê, hem ji bo aşa, hem ji bo baxça, hem ji bo vexwarinê, hem ji bo medreba. Yanî rûspiyê me gelek hêja hene ku em bêjin li wê derê navek li wî were danînê, xweyê wan nava ê ku wî navî heq dikin gelek hene. Ez dixwazim ew li vîya bêjim û pişt re derbasê mesela dersê bijarte bibim. Yanî ez jî wek mamostekî malnişîn bi rastî tabî ku bi destê milet heqê miletê Kurd ew e ku yanî zimanê Kurdî jî bibe wek zimanekî fermî û resmî û ji ji tabi tamamî qedemê eğitimê de zarokên Kurda jî bi zimanê Kurdî fêrê zimanê xwe bin û dersek wisa bistînin. Lê îro ew derfet ji ber ku tune ez wek mamosteyekî ez qîma xwe bi dersê bijarte re jî tînim. Yanî wextê ev yasa jî wextê derket 2012 û 13 bû wextê derket ez jî wê çaxê mamoste bûm. Min wê çaxê jî piştgiriya vê yasayê kiriye ez ana jî dikim. Yanî heta bê milê me em van dersê bijarte ku zimanê Kurdî, Kurmancî an Zazakî, Kurmanckî an Zazakî em biya tercîh bikin, dixwazî bira heftê saetkî du saet be jî zarokê me ji piçikekî ew ê hînê zimanê xwe bibin. Yanî ana weka agirê ku li pûş diçe ji miştirê ziman ewsa ber bi mirinê diçin. Yanî tevê ku Farqîn menbea zimanê Kurdî ye jî em bijî wek Farqîn, wek Licê, wek Cizîr, wek Bazîdê lê bi rastî em qe xwe nexapînin indî li wan dera jî li gunda jî carna em diçin mesela gundê Mezerbîya ye ez diçim wê dê ez nêrim li wê dê jî bi zarok bi hev re tirkî mijûl dibin. A îca ku wextê ev dersa bijarte ji heftê rojek be jî du saet be jî sê saet be jî wextê ku viya bikeve merwetê wê çaxê ji bonî vê dersê ew ê hinek mamostê zimanê kurdî jî çêbin. Lê lazimê xwe dike ku viya miletê kurd hişmendîkî zêde nîşan bide yanî bi bi 500 hezara bi ji wextê tercîh pê kirinê wê çaxê wek defaktokî çêdibe û mecbûr e mamoste jî bên girtinê wê çaxê ew ziman jikî pere jî dike daha wê şêrîntir jî bibe. Yanî em viya têr nabînin. Lê tevê vî hawayî jî kêmasî be jî em tercîha dersê bijarte bi zimanê Kurdî ji zarokê xwe û torinê xwe re em qeydê wan çêkin, ez dibêm wê tiştekî baştir be, ez piştgeriya vî tiştî dikim û dibê ku em hev şiyar bikin di civatê xwe de em dibêjin mesela em di civatê me ku mehellî dernegê me de ku wextê tiştê wisa çêdibin pirs tên em piştgiriya vî tiştî dikin. Ev ya nayê wê manê ku em nabêjin bira zimanê Kurdî be zimanê resmî xwezî wisa bibiya, ya dixwazin. Ema ji ber ku ew ana tune ev dersê bijarte dibe ku em piştgiriyayî bikin û em qeydê zarokên xwe û torinê xwe çêkin û vê hişmendiyê çiqa firetir bikin baş e, kar e. Nexwe wisa nebe di emrê me de em ana mijûl dibin Tê bîra min wextê dest mektebê kir me lerzekî bi tirkî nizanbû me lêdan dixwe. Sibê ro ana torinê me û zarokê me jî ku dest bi mektebê bikin îca ew jî dîsa bi îca ew bi kurdî nizanin. Yanî wextê ku her ew ê. Di vê manê de ev ya firsetek e, divê em vê firsetê tev bi hev re mil bidin hev piştgiriya vî tiştî bikin. Ji ku dê zirarê ji Belê kek Mihemed bira di bîra we da ve di bîra te û kek Ezîz Herdiya da ve jî û ez zanim hûn pê zanin lê ez dîsa têkim bîra we baroya Amedê û gelek baroyên me yî Bakurê Kurdistanê daxuyanî dan piştgirî dan vê meselê û dibêjin ku li cîkî we bêusûlî dî çunkî ew midûrên gerînendeyên dibistanan bêusûlî dikin. Yanî carna forma nadin, carna form didin di forma de navê dersa kurmancî û kirdkî zazakî tune ye. Wan jê derdixin. We tiştê wisa dît ku xelkê hat ji we re got baro divê em amade ne ku em di warê hiqûqî de alîkarî bidin hemwelatiyên xwe. Ez bawer im Kurd hinekî di vî warî de êdî bûn xwedî hişmendiyekî. Belê kek Sîraç. Ez dîsa biçim aliyê Kek Şerefxan. Kek Şerefxan bîsek berê me Kek Memet gudarî kir ew mamoste ye. Lê tiştekî balkeş ku got 2012 de wexta ev mahfê kampanya dersên bijarte dest pê kir. Ji wê rojê ez dişopînim wer tu îlgî û eleqakî milet jê tune bi taybetî jî dezgeha siyasî rê nedan ku ev mahf were pêşdexistin. Cenabê te rewşenbîrek û ez te dişopînim bala te ew ê wer bîra te wexta dema 1975 Katalana jî bi saetek dest pê kirin, saetek dersên bijarte dest pê kirin. Di 78 de ew saetek dersên bijarte bû sê saetên ku mecbûrî ket mufredata wê wî wî ya Katalana ya li Îspanya. Niha yekcarna li cem me siyasetmedarên me ya jî em bibên yê pêşengtiyê dikin tiştê biçûk re pir zêde eleqeder nabin mêzek 2012 û hetanî anka me wextekî pir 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 e û me wenda kir. Lê heger me wî heqî wekî îro anka bixwasî ku ez xebata cenabê we dişopînim Me her du rêzdaran jî anka şopand Kek Ezîz, Kek Mihemed tiştê balkeş ku niha vê demên vê taliyê televîzyonên Kurdî, rewşenbîr, partî bi awayekî germ nîşanê bi nêzîkayekî ji vê ewê hene. Gelo li gorî cenabê te ev îsal tedî cenabê te jî zanî 21 mehê roja taliyê li gorî cenabê te û çavderiyên te ew îlgû eleqa ew ê hejmara muracaata zêde bike ya na ya jî tu çawa şîrove dike ev bûyera? Yani tiştê ku te gotin ke ku tiştê cî de ne. Siyaseta me Kurda ê ku li ser navê Kurda siyasetê dikin di dema xwe de helwesta wan ne gelekî aqilane bû. Ez ez kurtî bêjim. Yani ê min bi xwe wexta ku ev reform dest pê kir bi rastî me keçika xwe şand. Keçika min wî çaxî mafê wê hebû ku bixwîne. Min li gelek devera jî gotiye. Ew însan ew zarok wexta ku ji mektebê dihat ji min re digot baba min e ev bi kurdî ye ev bi tirkî ye ma kurdiya vê çi ye tirkiya vê çi ye yanî ziman bi hev re muqayese dikirin. Ew keçika min ha kurdiya wê jî pir rehet e û ê mey mezin ji xwe hey wilo ne. Lê mesela ew ji ber ku çû vê derza bijarte wa sala min tercîh kir ê min li kesî guhdarî nekir. Tiştekî ku rast be divê mirov bike. Yanî siyaset jî partî jî civat jî hemû bêje na wexta ku di wijdanê te de di di hişê te de di aqilê te de tiştek rast be bike ku te xelet jî kir bêj bî wela min xelet kir. Lê ê me me xelet nekir. Wexta ku me gav avêt me got derza bijarte tiştekî rast e di cihê xwe de ye me xelet nekir. Kes Kurdê ku îro bêje derza bijarte baş e nikare bêje wela ez zimanê perwerdê bi Kurdî naxwazim. Ev gavek bû. Deriyek bû. Got me vekira di wextê xwe de belkî niha îro wego hevala jî anî ziman wego kekê Mihemed û hevalê dî jî anî ziman Henefî jî yanî bi belkî îro bi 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 50,000 100,000 mamosteyê me Kurdî hebana got derzê Kurdî bidana. Lê mesela wextê got nebû dewlet jî mine xiyala xwe bidênê ew her du salê pêşî li gora got dane yanî tiştê got li ba me hene melumatê got li ba me hene ji wer bêjim nêzîka heftê 80,000 şagirta wî çaxî ew salê pêşî ha miracaet kiribû. Ez dibêjim dewletê jî dît, dît ku wexta ku wilo here wê Kurd gelekî yarîterî hilfa xwe bidin ser û bala xwe bidin ser vê meselê wê pirsgirêk bi ware çêbibe. Îca ev bürokratê ku di heremî de ne, midûr wek kekê Henefî got û gelek însanê dî bi gelek cambaziya Cambaziyê goterî yanî ser binixumînin, bixitimînin, têkevin pêşiya wê, ji ji dê û bava re nebêjin ya jî navê wê mesele ne zimanê Kurdî ye. Min ev vê jî ez bala we dikişînim, navê wê ne zimanê Kurdî ye, zimanê zindî dibêjin. Îca di nav de kî heye Arnawutî heye û Lazî heye û nizam çi ye. Gobêjin zimanê Kurdî yanî. Kirdkî û Kurmancî, ez bawer im belkî milet bêtir jî bêje wela ez wê tercîh dikim. Lê evê ku bürokrat in dikevin pêşiya va tişta. Heta hinek malûmat ji me re hatine dibêje lîste çêdibe, muracaat çêdibin 15 20 lê mudîr wana dû re winda dike. Dibêje kesî muracaat nekiriye. Yanî şopandina wê, çavdêriya ku em bi dû de bikin Me baş nekir. Îca hevalê me baro mesela a Diyarbekir û gelek deverê dî ji wa re dibêjin bedila ku ji xelkê re bêjin muracaetê ji me bikin bera bi xwe herin bera bi xwe herin bera kes bendî kesî nemîne. Herin ji mekteba re ji miliyê eğitimê re û miliyê eğitimê bine bênavê ji wa re bêjin ka çiqas ne çilo ne em ew yanî em parêzer in em çîkin hinekî di nav me Kurda de Got em ji hev re gokê em ji hev re davêjin, topê ji hev re davêjin. Ez bê bera kekê Henefî bike, Henefî dibê bera kekê Mihemed bike, Mihemed bê bera Sîrac bike, Sîrac bê bera kekê Ezîz bike. Yanî ew ne baş e. Kî li ku be bera wê berpirsyariya xwe zanibe û di warê xwe de mesele bixwaze gav bavêje. Bi raya min ev kampanya ku niha we pirsî gava dî kekê Henefî jî pirsî ez negiham. Yanî wext nebû ku ez qala vê meselê bikim. Îsal ji her sal baştir xuya dike. Yanî kampanya ku îsal me dest pê kir ê me me dest pê kir ji berê de hûn dizanin ku em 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 çi sala ku heye di daxuyanî derheqa zimanê Kurdî û derza hilbijarte me da. Me bang kir. Lê ke ku tenê bang nebese. Niha mesela em bêjin du du hevalê me yî hêja li wir in Kekê Ezîz û û Mihemed. Komele hene. Di komela de divê tu bêje di şahiya de divê tu bêje di kê welhasil yanî li ku pêwendiyê Kurda bi hev re hebin gerek mirov vê meselê bîne rojevê qal bike biştexile bêje gotina gotina ser bike bêje min e helwesta xwe bigirin filan ji bo gav bi gav ev hişmendî têkeve nav civata Kurda. Niha ê mey rêxistinê mey mezin hene baro gava dî hevala behs kir baroa Mêrdînê a Diyarbekir a Ruhayê a gelek bajarê me Batmanê niha ew wa xwe qursê zimanê Kurdî vekirine a Wanê Qursê zimanê Kurdî vekin ev gavik baş e. Yanî her çiqas e qurs ji bo me ne çareseriya dawî bin jî lê baş e tu zanî bi xwe re hişmendiya ziman bilind dike. Îja ez bawer im ku medya me mesela ez van ha li vir bêjim bi rastî bi rastî Rûdav ev hefta dawî gelekî performans baş da ser ziman. Hemû programê wa 100% ser mesela ziman e. Û derza bijarte ye û ca parlamenter beşdar dibin, serokê partiya beşdar dibin, yanî terî baro beşdar dibin, her kesî tînin didin axaftin. Heger medya me dî heme pê re wilo bi vî hişmendî tevger bikira, em ê gelekî wê karê me hêsanîtir ba. Yanî platforma zimanê Kurdî ma platforma zimanê Kurdî em ne Kek Şeref Xan di vir de dixwazim pirsek ji cenabê te bipirsim. Niha em cenabê te bîstek berê got neh partî vê piştgiriya vê xebata me dike. Lê hewldan û xebatên cuda hene yê wek Hez Kurdê, wek Platforma Tora Çand û Zimanê Kurdî. Gelo di nav we de jî ji bo vê mehfî bi dest xistin hûn nafikirin koordînasyonek hebe hûn jî wan jî bikin şirîgê vê ewî ji navendekî hûn di rojê wer de bi hev re hereket bikin ew ê hîn ne baştir be. Tu çi difikirî di wî warî de? Ê wallah kekê sîra tu tiştê baş dibêje, tu tiştê bi aqil dibêje. Lê ku heger Kurdê me, Kurdê me ev aqil cem wa heba, ji xwe ji xwe ne hewcî bû ne tor ave biba û ne hewcî bû ne hez Kurd ave biba. Me neh partî û tevgerê siyasî xistin nav xwe, em çûn min û kekê Wehîd Eba û û hevalê me yê din Sedat û û Ayatullah em çûn me li deriyê Hudaparê jî xist. Me ji Haqparê jî re got. Lê Kurdê me di vî warî de bi rastî carna jê li mahna digerin, li hevdû mahna digerin. Ya te filan sala filan salê filan nizam çi te çilo kiribû te nizam çi kiribû yanî ji bîra dike ku pêşerojik me bi hev re heye. Derbasbûna me belkî em ne bi hev re bûn lo lê pêşeroja me wê bi hev re be. Zimanê kurdî zimanê me hema ye. Mafê kurda ku em bi dest bixin siyasî be, hiqûqî be, kultur be çi be ê me hema ye ji hemû kurda re ye. Yanî ji ber wê yekê ez ez te re me tiştê tu dibêje tiştê bi aqilane ne û tiştê cî de ne bi torê re hinekî me xebatê hevbeş kirin lê ew hevalê me ji xwe dibê hez kurd ew gelekî tiştê tu ji li miqabilî partiya me siyasî dibêjin a partiyê siyasî tiştek nekirine û û nizanim terî wilo sûcdarîkî gelek bêmane ê baş te çi kiriye heta niha madem tu ev qase partiyê siyasî sûcdar dikî û wana tiştek nekiriye te çi kiriye te yanî ka tu jî hesab bide pêşî yanî di hinek wara de piçekî di nav kurda de yanî helwestekî wilo nîv nîv bêedebîbûnek çêbûye tu zanî her kes te terî hevdû sûcdar bike û te nizam çi kiriye yanî îro heta roja îro tiştê ku hatine kirin gelek ji wa ez karim bê sedî notê wa partî siyasî kirine tu karê va partiya neecibîne. HDP neecibîne, PAKê neecibîne, QDPê neecibîne ema partiyên me siyasî mesela Kurda derxistine pêş. Tu wiqase ema wilo piçekî ketûber hema tu bêje wala partiyê siyasî tiştek nekirine, em ê ji te pirsim ma te çi kiriye? Tu çi dikê ji bo Kurda yanî ji bo zimanê Kurdî ya wilo? Ji ber wê yekê mesela me û hez Kurdê ez nabêjim gerek em bikin û rast e jî gerek em bikin lê ew heval jî gerek piçekî ew tansiyona we dakeve dev ji vê ev tiştê ku yanî tedî sûcdariya ku li miqabilî partiyê siyasî dikin eyb e. Mesela em bêjin parlamenter keko parlamenter mesela ev hefta ev 10 15 rojê dawî belkî 8 9 parlamenterê HDP'ê mine li parlamenta Tirka bi Kurdî diaxivê. Dibêje gerek mafê Kurda bê parastin, gerek zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, gerek be êma. Yanî mero ew qas hevdû sûcdar bike jî ne baş e. Dikin ev heval. Dikin îro parlamenterê wa îro jî û serokê wa jî û pêşengê wa jî û berdevkê wa jî vî vî karî dikin. Ji xwe partiyê me dî ji roja pêşî de vî karî dikin. Yanî kî wê ji PSK û PAK û QDP û Partiya Komünîst û welhasil Hereketa Azadî Partiya wa û evê din wê kî ji wa re bêje wela we karê zimanê Kurdî nekiriye. Ha me kêm kiriye. Ez nabêjim me têra xwe kir. Me kêm kiriye lê nego kesî dîl dervî va partiya û li va grûba gelekî xebatê mezin ji bo zimanê Kurdî kirine. Hinek weşanxanê me hene. Xan ez dikarim têkevim navberê. Belê min e weşanxanê me hene ez ji war rêz digirim ew weşanxanê ku bi Kurdî diweşînin. Televîzyonê me yanî weşanê me ez ji wa jî re rêz digirim wa jî xebat kiriye lê gelek ew kesê ku meriv sûcdar dikin bi xwe tiştek ji bo zimanê Kurdî nekirine yanî. Kerem bik Belê. Kek Şeref Xan. Wek ku cenabê te zane di 21 mehê de ev mesela dersa bijarde diqede. Dema miracaeta wî diqede. Îca piştî wî wê di rojeva PZKê de çi heve? Em zanin ku we kampanyakî ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê. Kampanyakî we dimeşe. Ez dixwazim hinekî tu behsa wê kampanyayê jî bikî. Ew kampanya di çi astê de ye, di rojên pêş de hûn ê çi bikin? Keko can, 21 Sibatê ya 21 vê mehê ne dawiya dinyayê ye. Wê xebata me ji bo zimanê Kurdî dewam bike. Li niha tiştê ku acîl me biryar dane me gotiye em çend panêla me di warê hiqûq de, hiqûq û zimanê Kurdî bi barê xwe re em amadekariya wê dikin. Yanî niha çima mesela ez niha li vir li vir tişkî ji we re bêjim. Çima baroyê me 3 4 5 6 baroyê me bi hev re naçin yanî dadgeha a anayasa yanî a makazagonê a qanûna esasî nabêjin keko bira heval gelî dadwera di makazagona Tirkî de nabêje zimanê Kurdî û navê Kurdistan qedexe ye. Tişkî wilo tune. Me be tune dihesibînin. Ê wexta wilo be mero kare wana têxe zorê alê hiqûqî de yanî Kurdistan navê Kurd û navê Kurdistan û zimanê Kurdî di di qanûna asasî de ne qedexe ye yanî tune ye. Tenê dibêje zimanê zimanê fermî li Tirkiye Tirkî ye û dibêje zimanê perwerdê zimanê Tirkî ye. Rast e ew wilo ye ew jî alîkî wa ye. Lê dîrek jî nabêje zimanê we qedexe ye. Niha gelek mesele di wa warê wilo de hevalê me ku parêzerên ê ku baro ne bi rastî pasîf mane. Ez ji wer vekirî bêjim. Hevalê ticaretê pasîf mane nekirine yanî gotine û hew. Gotine û hew. Ja ê me em ê em ê va va kare dewam bikin keko ev yek. Di do em ê 21 Sibatê dawiya ew kampanya me îmza. Çiqas li gor dilê me nemeşiyabe jî em ê dawiya wê bînin û em ê xebata xwe ji bo ziman dîsa berdewam bikin. Niyeta me ev e jî ku îsal Newroza îsal em ê ji partiyê xwe siyasî re û ji platformê re endamê xwe re bibêjin Newroza îsal 100% divê beşek wê li ser zimanê Kurdî be. Yanî hergav axaftinê siyasî û got di astek bilind de ne û em li ser hespê xwe ne û terî em dinyayê fetih dikin û dev ji wê ber de pirsa zimanê Kurdî 15 deqa be nivîskarek, şairek, siyasetmedarek, parlamenterek, şaredarek kî dibe bera bibe. 15 deqa li ser pirsa ziman, giringiya ziman di Newroza de biaxive û dûra karibe ji xelkê re, ji xelkê me re bêje ma hûn dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdê. Heger hûn bêjin erê dengê xwe bilind bikin. Ez bawer im ku em wilo bikin li Stenbol û li Îzmîrê û li Diyarbekir û terî bajarê me ku em Newrozê lê pîroz dikin. Ne milyonik wê 10 milyon însan bêjin erê em zimanê Kurdî dixwazin. Niha ji ber ji ber pirsgirêka ji ber pirsgirêka pandemiyê zehmet bû ku fizîkî em bigihên însan alo. Yanî doh pêrê hevalê me li Batmanê, pezekeya me Batmanê. Çûye miracaetê qeyûm kiriye walî re gotiye ez dixwazim stand vekim stand. Yanî terî ji bo gem îmza kom bikin nekirine çar carî miracaet kirine qebûl nekirine. Yanî astengê gelekî mezin li pêşiya me çêbûn. Tu nikarê derkevê sikakê bêje wela ez ê îmza kom bikim. Yanî ji ber wê yekê ew mesela îmza madem wilo ye em ê jî bi tevkî ji xelkê bipirsin ji xelkê xwe. Newroza de em ê bêjin ê go zimanê dixwaze zimanê kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdê bera bêje erê û dengê xwe bilind bike. Ez bawer im milyona wê însan wê bêjin erê. Yanî em jî divê hinekî tiştê nuh bibînin. Çê nabe ku em em biteqinin ciyê xwe de û em terî wilo moralê me bişkê bê çê nebû. Ê ma pandemî em çilo bikin? Dinya li bin ku hevdû ket pandemiyê de. Ne em tenê ne yanî hereketê kurdî. Ji ber wê yekê ke ku xebatê me wê dewam bikin. Em ê şaxê platformê berfirehtir bikin û pirsa ziman yanî ê me niyeta me ev e. Pirsa ziman heta ku em negihên mafê xwe wê dewam bike. Ha û koordînasyon jî di nav me de bibe pir baş e. Xwezî xwezî ew navê wî çi ye ew grûbê me dînî ku hene em karîbane bihatina cem hev me me bingehê platformê gav gav fire bikira. Niha li bajara em wilo dikin. Li bajara saziyê sivîl jî di nav me de ne. Partiyê siyasî jî di nav me de ne û saziyê sivîl jî. Li Batmanê jî wilo ye, li Mêrdînê jî wilo ye, li Rihayê wilo ye, li Semsûrê wilo ye, em ê li Wanê wilo bikin. Yanî gav bi gav em ê bixwazin bingehê vî karî firetir bikin û dev ji wê ew minaqeşa got ême em ne siyasî ne, ême em terî em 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 sivîl in. Yanî ew gotinê wilo telomelolo, gotinê telomelo tu dibê qey Şerefxan û Wahîd û hevalê Zeyad û nizam çi Keleşkov destê me de ne. Ma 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 me Keleşkov berdane xelkê em jî sivîl in, em jî vî karî sivîl dikin, em jî vî karî însanê hevalê me rewşenbîr in, siyasetmedar in. Yanî di hinek aliya de ev tiliyê ku ji derve de hene ez rice dikim min e bi riya televizyona me û bi riya çarpelê ya dev ji va ev berberiyê biçûçê ku basît berdin. Yanî hinek jê xwe didin pişt navê çi xwe didin pişt hes Kurdê û destê xwe dixin bêrîka wana. Hinek jê dixwazin bi torê bilîzin. Êvayî min e partiyê me hemil ba hev in. Em hatine û doza me tenê a ziman e. Heta niha tiştekî ji min re bêjin. Ev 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 sê sal û nîv e Platforma Zimanê Kurdî ji xeynî pirsa ziman. Tu devera de tiştê siyasî û ku Kurdê me bêşîne, partiyê me piçûçik bike ya jî werhasil hewedariya partiya bike we bihîstiye. Tenê di pirsa ziman de em hatine cem hev wêna em karin ji xwe re bikin model jî. Yanî çima em ê vê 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 modela ku platforma ziman çêkir di beşê dijî de bi kar neynin. Baş Kek kek Şerefxan te behsa te got model bikin em ji komelê xwe bipirsin. Fermo kek Hanifî. Belê kek Ezîz. Hema em ji modelbûnê dest pê bikin. Wek ku cenabê we jî zane ev platforma zimanê Kurdî bi rastî modelekî nû nû em bêjin na lê modelekî ku li ber bi çav û gavên Erênî avêt hanî holê. Neh partî û rêxistinên ku cuda cuda nêrînên wan î siyasî hene hatin ber hev û ji bo ku zimanê kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê gotin em ê tekoşînekê bimeşînin. Îca gelo bi ya we ew ê kurd dikaribin li ser hin em bêjin mijarên dijî yanî wek Wala em dixwazin, em Kurd dixwazin em nasnama me di makazagona Tirkiyê de jî cî bistîne, em ji bo wî jî em xebat bimeşînin bi hev re. Yan jî wala em dixwazin ku îndî girtiyên siyasî ê Kurd bên berdan bes e bavo, bes e we vî ewkî kir. Yan wala em dixwazin navê bajarên me, navê Farqînê bira bibe Farqîn çima dibên Sîlvan ya? Em em vana bixwazin. Em li dora vana xwe bigihînin hev û em wek platform çawa xebat dimeşîne em jî bi wê xebatê em Kurd bibin aliyekî. Tu dibêjî çi kek Ezîz? Ew xebatek wisa mimkin e ku meriv bimeşîne. Belê, tişta ne mimkin ji xwe nîne. Serî de em wê bêjin û em mecbûr in jî, yanî dawiya dawiyê de jî îro em nekî jî sibe em dîsa mecbûrê vê tiştê ne, em destê xwe bidê hevdu, em bêjin zimanê me bibe zimanê perwerdeyê, zimanê me bibe zimanê fermî. Ev yên hene û yanî bi rastî jî heqê me ne û heqê mirovatiyê ye. Ya dî jî bi rastî weke te gotî ev girtîgeha de va girtiyên me bi rastî bi salan e belkî hê nehatine îfadekirin, hê neçûne mehkema. Em ser vê bi rastî destê xwe bidê hev ser vê bisekinin. Alê dîtir ve bi rastî em mecbûrê hevî dawiya dawiyê de divê em werin kêleka hevdu. Em heta yek bi yek be em ê herî yek em heta nebî yek em ê herî yek bi yek weke Seydo Cegerxwîn gotî. Rastî divê em bibîn yek. Dîtina min û te bila neweke hevdu be. Rênî min û min û te bila neweke hevdu be. Belkî ez ji te hez nekim, belkî tu ji yê dî hez nekî. Lê tişta bingehî de divê mirov mecbûr be, mirov ji hevdu hez jî bike, destê xwe bide hevdu û va tişta te gotî, va tişta ser miletê Kurd tişkek ferz e. Ez zeme em hemî bi hev re va tişta jî bînî cih. Û rêya zimanî de jî em hemî jî Kek Şerefxan re û yên weke wî re heval bîn piştgiriyê we bikî û heta we heta cihê wê be em jî em hemî jî em xeyrî alîkarî em nebidebîn. Em jî destê xwe bidê destê we em jî bê keko ka hûn çi dikeve ser milê me em jî we tişta bînin cih. Lê weke te got rastî jî parêzerên me ev hiqûq bîrûsiyên me û ji we re çi dibêjine ev yên hene jê destê xwe bide çikê ew ji me zanatir heta heta bikevin pêşiya me bêjin em ê vê bikîn vê nakîn çikê ew hiqûqzan in. Bo hiqûqzanên me re jî em rastî bal ware filane re em hemî kirin jî em çûne ziyaretê we em va tişta dibêjin we em bijî tiştê mirovatî bê tiştê welatî bê tiştê bingehî bê em destê me destê heware milê me mirê heware em her demê hazirîn. Kek Mihemed destê min başxan destê min dengê min seh dike. Em her demî çûne ziyareta ve seteqa hemî çû. Em dibêjin ke ku belkî em hûn me berê nes qele nesîn lê em hezaran e. Em ne yekî ne didune em komele em erê bila em bijî em ne siyasî ne lê ev tiştê ku em niho behs dikin ne siyaset e. Ev tiştê em behs dikin ev tiştê heqê mirovatiyê ne. Ev heqê însanetiyê ne divê mirova tişta hev re bînê cih. Hev re va tişta bi rastî destê xwe nede ev dê yek tinê nikare. Baro tinê jî bi serê xwe nikare. Çiqas yanî parêzer jî bin nikarin lê wextê quweta xwe bibînin. Gelê we, insanên we, seteqên we, komelên û siyasî partî kêleka we bin, yê ew ê jî cesaretê jî bistînin û yê hêztir bin, yê quwettir bin jî. Ji ber vê awî mesela dihî pêr min Facebookê de xwend. Bar we maya Şirnex kitabek Kurdî derxistiye ser yanî ser hiqûqê. Keyfa me hate me hê nexwendiye jî lê ez ê min pîroz kir. Ez ê siber serokê baroyê jî bigerim me ez ê rastî jî pîrozbayiyê xwe bînim ziman çikê ev tiştên hene tiştê girîng in. Ji kî dê tu dest pê bikî? Ji wê dê pê şûn de peyda wê heye zerara wê nîne. Kek Ezîz ez dixwazim ez dixwazim têkem navberê ez tiştek bala te bikişînim ser tiştekî. Wek tê zanîn ji şerê hendeka û vir de şikestinek di nava Kurda de çêbû, bêhêviyek çêbû. Heta di mesela dersa hilbijartinê de jî eger ku hin malbat newêrin ji ber zextên dewletê newêrin dersê Kurdî hilbijêrin. Divên em hilbijêrin ew ê dewlet ku karmend bin ew ê bên wê me ji memûrtiyê bavêjin. Wê sibê zarokê me ew ê fîşlenme çêbibe û ew ê zerar bide zarokê me. Ji wê bonê yanî ditirsin ku dersa bijarte a Kurdî jî hilbijêrin. Îcar bi rastî hinek biraderên me jî hene divên na babo, divên dersa bijarde çi ye ya wela heyanî ku Kurdî nebe zimanê fermî û nebe zimanê perwerdeyê em tiştê din ê qebûl nakin û em dersa bijarde jî qebûl nakin. Ji xwe evana dibe sebebê ku dewlet di alê asîmîlasyonê de hinkî dijî qurt bibe. Di vî warî de hûn ê çi bêjin keko? Yanî ji bo Kurd vê xitmandinê derbas bikin em kevirê piçûk bavêjin em ê ê mezin nedin destê xwe tu dibê çi? Eynê te rast got, min jî warê bigota rastî jî divê erê tirsik heye, tirsik zikê di miletê me de heye. Rastî hin tişta de zêde zêde hatin êşandin. Me hemîşka der bû dorê we xwarina. Encex tu ji piçûkî dest pê nekî tu ya mezin dest naxî. E bila nebêjin babû çira heta bila ziman nebe fermî em ya bijarte jî hilnabêjêrin. Bila hilbijêrin. Bila niho deste xwe dersa zarokên xwe yê bijarte bila hilbijêrin. Ji ber ku. Heke ew dest bikeve wextê îro 10 dest pê bike sibe bibe 50 sibe bibe 1000 yê hingê bibe fermî jî. Ji beriyan wê kek Şerefxan mîsalekî mînakiya wê da. Katalîna got wextê hûlê çêkirin saetê bikirin sê saet. Bila yê me jî îro saetek be bila heftiyê saetek be heskê. Em ê qebîl bikî û em ê zarokê xwe li ba wê de weke gotî hişyar bikine. Bila bikin bila bi siba bibe heftiyê du saet bila piştre bibe sê saet yê bibe zimanê fermî jî. Heke em ji piçûkî dest pê nekin ya mezin em dest naxin. Keko ev bakirina me yanî em bangewazî dikir li insanên xwe bila ne nebêjin ev hindike bila nebêjin erê nebese lê ne hindike jî. Yanî nebese bila mirov hindike dest pê bike diqine gelek jî mirov dest pê ser vê prosî tetişe xweş got bila mirov nebêje piçûke yan hindike ne baba em vê naxwazîne. Em ê bixwazî em ê sibe tiştin dî jî serve bikîne bêhtir bixwazîn. Em ê du tişt dî bixwazîn bila bibe sê tişt. Belê. Saeta te xweş keko. Belê kek Sîrac. Baş gelek spas kek Azîz. Ez biçim alî kek Mihemed. Kek Mihemed em zanin ku rola dezgeh û komelên sivîl di birêvebirina civatê de ji alî dadê ji alî gelek tiştên din rolekî erênî dilîze. Erê her çixwaz komelê komela we komelên mehellî be û hûn ew bikin lê hûn bixwazin nexwazin yanî têkiliya we bi siyasetê jî heye. Gava di kek Ezîz tiştê xweş got. Niha li Kurdistanê li Tirkî gelek bûyer diqewimin. Gava di kek Şerefxan tiştekî xweş got got yanî me platforma zimanê Kurdî ava kiriye û neh partî piştgiriya vê xebatê dike. Em bi karê ziman eleqedar dibin. Lê ev ji bo ji bo civatê nimûne dibe. Niha cenabê we jî komela Farqîniya ava kiriye û hûn nikanin bêjin ku eleqa me bi siyasetê jî tune ye. Lê li Tirkiyê li Kurdistanê siyaset xetimiye. Gava de hevkarê min Kek Henifî behsa xalekî girîng kir got di çend daxwazên lezgînî gelo ev komelên me yên dezgehên me yên sivîl, komelên me yê demokratîk, partiyên me yê siyasî, rûspiyên me divê werin cem hev bi hev re hin tişta bikin li çend ser çend xala. Cenabê te çi difikire di vî warî de kek Mehmet? Dengê te nayê. Kevrê mezin elbette nedexistine lê kevrê piçûk gav gav me dikare piçûk piçûk pêş de here û normalleşmeyek jî çê dibe. Yanî bi derbkî de ne meriv em bêjin ê qarşî xwe pir bitirsîne û ne jî meriv pir tiştê mezin bixwaze ku ê neçêbûnê be. Yanî di vir de ez jî gavê piçûk tespîh dikim. Yanî ji ber ku me hinek mekteb jî xwendiye, me piçkî dewletê jî nas kiriye, me mamostetî jî kiriye. Wextê ku em bêjin ji heftê saetkî jî zimanê kurdî, kurmanckî an zazakî bikeve nava mektebê ew şerma zaroka wê carekî rabe. Yanî di warê Nêzî nêzî telefonê dengê te olan dibe. Dengê baş nayê. Na baş nayê dengê te. Parazît dike, parazît. Parazîta dike. Heme hinkî dijê xwe nêzî ew kê bike. Nêz bidim belê. Niha ez ê dixwazim viya bêjim. Yanî ev dersa bijarte, mijara me ya muhîm yek jê ev e. Yanî ev dersa bijarte em çiqas karibin fire bikin em bigînin 500 hezara wê çaxê defaktoyekî kare çê bibe wê çaxê mamoste zimanê Kurdî karin werin ser kar wê çaxê zimanê Kurdî wê pere bike nan bîne. Yanî em Wextê ku me van komeleyê xwe vekir li malê şîna, ez dikarim vê mînakê bidim, li malê şîna zimanê em bêjin duayê erebî an tirkî bû yanî li Amed Diyarbekir. Ema bi xêra seydalerê me yê oldar me bi hev re dest da hev ew jî bi me re bûn em jî bi wan re bûn. Me reng. Dengê civatê malê şîna ana ez dikarim bêjim ji belkî not zêdetirî wî dua jî û waaz û nesîhet jî biye kurmancî û rûniştiye û tu em bêjin siqentiyek tengasiyek jî di vî warî de nemaye yanî bi xwe re normalleşmeyek jî tîne. Ew Kek Şerefxan tiştekî got. Bi rastî Newroza par jî em çûn me seh kir ku wê platforma zimanê Kurdî wek standa çêkiriye ku meriv jî here hilbijêre û îmze bavêjê. Em çûn çend cîhan gotin welahî ew kirine yanî rakirine demekî polêsa ji wî mesela îmzê re jî astengî derxistibû. Wê manê de heqîqeten eger Newroza îsal da em bêjin bangawazîkî mezin çêbibe erê na yanî li ser vî em bêjin bi milyona însan tê cihê Newrozê ev ya tiştekî pir muhîm e ez jî wek komelek mehellî piştgiriya vê fikrê pir dikim û tiştekî rast û di cî de ye dibe ku em viya heqîqeten ew partiyê siyasî û saziyê meydina tev bi hev re li wê derê eynî wek referandumek viya bê karanîn ew ê tiştekî di cî de be. Di warê dinê de yanî ku em piço piço qîma xwe bi yanî min düşünca min fikra min ez wisa dibînim ku em gav gav herin belkî daha asantir bibe, rehettir bibe, siviktir bibe. Ku em kevirê mezin bixwazin bi rastî em nikarin wî dakin û lêxinê. Ez dibêjim ku em hêdî hêdî herin û her kes di tenga xwe de. Çawa me di rengê malê şîna de waaz û nesîhetê erebî û tirkî ana em bêj normal bûye miletê me seydayê me pirê wan waazê xwe duayê xwe kurmancî jî dikin û viya normalleşmeyekî bi xwe re anî. Di vir de ez û em yanî em indî ji ezê werin em ê em bi hev re yanî her kes û do indî ji para ma em ê sivê îro çi bikin sivê çi bikin yanî ha wextê ev qanûn derket em bêjin 2012 13 bû ew qanûn wextê derket ku ev hişmendiya me bi vî hawayî hebiya belkî îro em daha xurttir bûna. Ama ew çê nebû ji para ma. Gelo ji îro pê de yanî her roj ez dibêm gere wek roja zimanê Kurdî be yanî ne bêjin ji salê carekî du cara. Yanî rojeva me yek jê bira ev be. û ê dinê tiştê dina jî çi hebin her kes çi siyasetê dike bira bike. Lê xalek jê dibe ku ev xala mesela ziman be. Çünkü çima ez ana di malbata xwe de, di cîranê xwe de, di gundê xwe de viya dibînim. Hêdî hêdî li gunda jî zarokê me indî bi rastî bi hev re mijûl dibin. Yanî ev nesla me jî rabe yanî wek ana agirê ku li pûş diçe. Ziman wisa dihele. Tamam di vî arê de em bêjin rewşenbîrê me, kesayetê me hêja kitêba dinivîsînin, şi'ra dinivîsînin, beyta dinivîsînin mala wan hezar car ava. Em bêjin em li dîroka xwe dinêrin ku Melayê Cezerî tunebûya, em bêjin Siyaqoş tunebûya, bêjin Mewlûda Kurmancî çênebûbûya, bi rastî em ana pir belengaz diman. Ama mala wan hezar car ava ji me re mîratekî baş jî hiştine. Lê ji ana pê de dibe ku her roj meriv bike wek roja ziman û li ser viya bisekine û ew jî heta nekeve mektebê fermiyet çekî jê re çênebe bira qe em bêjin îro heftê bira saetkî be jî em qîma xwe em bi wî bînin bi van dersê bijarte em ana piştgirî bikin hêdî hêdî em pêş de herin. Baş e kek Mihemed gelek gelek spas gelek spas. Mala we ava ve em gihîştin dawiya bernama xwe. Ez dixwazim gotinên we ê dawî bistînim. Belê Kek Şerefxan kerem ke tê di dawiya bernameyê gotinên xwe dawî tê çi bêjî? Keko di pirsa ziman de kêm zêde me tiştê lazim ji hev re gotin. Lê tedî me got model me venekir. Yani mesela niha ez çi difikirim? Ez dibêjim ev platforma ziman bû wek modelekî ku yanî heye ew ne ku me dest pê kir yanî ne ku me platforma ziman ev model dest pê kir. Modela ku merov hev re kar bike lo yanî merov çawa dikare li ser hinek pirsê şênber li ber çav bi hev re kar bike. Yanî çima mesela wê platformekî me ji bo zagonekî makezagonekî demokratîk wê tune be. Wê çima platformek me ji bo pirsa enerjî li Kurdistanê, li welatê me. Tenê îro gelekî minaqeşe tê kirin enerjî û petrol û û û bendavê ku li Kurdistanê çêdibin û û bikaranîna xazê û gelek tiştê din. Yanî îro enerjiya ku li civata me heye wek alternatîf mesela li dora wê çima û pê ve girêdayî ekolojî û û pirsgirêkê derdorê ê li welatê me. Çima me rê nikaribe mesela platformekî ku dişibe vê na wek a me kesî li derve nahêle her kesî digire cem xwe. Mesela ave bike. Mesela çima em ê ji bo xorta, ji bo em bêjin ji ku da mesela pirsê jina û gelek gelek tiştê dî. Yani ma civata me hûn dizanin ku milyona tişt lê hene mesela ku merov kare li bê cem hevdû. Ba a min çi qas e em di va platforma de karibin bên cem hevdû, em ê bêtir hevdû nas bikin. Em ê bêtir hevdû tê bigihên û ez sloganek me heye ez gelek carî dibêjim em ê tê bigihên ku em berûa darekê ne. Kekê Mihemed go go Yusuf Ezîzoğlu belot çandin. Ez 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 bawerim berûye heger ez ne şaş bim. Erê. Yani erê. Yani em berûa darekê ne. Em pîvaza mişarekê ne. Yani em Kurd in dawî dawî de keş meş kesî çêtir tune, baştir tune û siyaset jî bera me dûrî hev nexe, bera me nêzîkê hev bike. Yani marîfeta mezin, jêhatbûna mezin ew e ku em karibin Kurdan nêzîkî hevdû bikin. Wexta ku te Kurd dûrî hev xistin, te dilê wa şikenan, te te berda wa, te ew pîs kirin, te ew rezîl kirin, te nizam çi kirin, te te ne bi ser ketiye. Te nabê bi ser ketî. Wexta ku te Kurd anîn cem hevdû ji bo mafê wa yê hevbeş ha, min e, ez çi dibêjim. Mafê Kurda yê hevbeş çi bin, wexta ku em ji bo wana hatin cem hevdû, bawer bike em ê bi hev re bi ser ketî bin. Yanî hevalê min têk çû, min bîra wî kola û me ew xist mezelekî, ne gelkî marîfetik gelkî mezin e. Em bihêlin hevalê min jî bijî bi hev re û em karibin. Ji ber wê yekê ew kultura bi hev re karkirinê, min e, ez ê dubare bikim, kultura bi hev re karkirinê di nav me kurda de baş rûneniştiye. Hêviya min, daxwaza min, ez ku ez ku zanim yanî çi tiştê min ê ku heye em karibin wî kulturî ew kultura ku em bi hev re kar bikin. Mevdû qebûl bikin, bi hev re kar bikin, Bi wî em di nav civata xwe de bela bikin, wê wî çaxê kes nikaribe pişta Kurda li erdê xezanî. Lê got me em bûn gurê hevdû wek got carna ez dibêjim em gurê hev in. Em em karibin wî kulturî ji xwe dûr bixînin û ew kultura netewî, netewayetî, tiştê hevbeş derxin pêş ez bawer im em ê bi serketî bin û ez va gotina spasî we jî dikim û spas bo kê Sîrac û ji kekê Henefî û mêvanê me jî ji bo ev derfêt da me û Xwedê ziman bi Kurdî xwe navê çî jiyan bi Kurdî xweş e. Gelek spas. Gelek spas kek Şerefxan. Ez biçim aliyê kek Ezîz. Kek Ezîz gava de kek Şerefxan gotinê xwe bi kultura bi hev re xebatê pêşniyara wî anî. Cenabê te ji bo wê kulturê û gotinê xwe yî taliyê ê dawî tu jî bêj em ê kêfxweş bin. Fermo kek Ezîz. Bi rastî jî tişta dilê me de derbas bî, tişta di aqlê me de derbas bî, Kek Şerefxan anî ziman. Em jî dibêjin bila nê weke min berê jî got siyaseta me çi be, dîtina me çi be, nêrîna me çi be bila bibe lê em piştgiriya hevdû bikî, em diyalogê xwe qut nekîn, hevrebînê bi diyalogê her tiştê safî kirin. Daxwaziya me ew e ji miletê me û ji însanê me û ji xwedayê me jî. Me li hev şîrîn bike, me li hev bike weke bira lê bila qet û qet dîtina me û nêrîna me ne weke hevdû bê. Em terefê zimanê me jî dibêjin bila ne salê carkê roja zimanê bê, bila tim û tim ziman di aqlê me de bê û em zimanê xwe baxêbin. Şeva hemîşka re serkeftin dikim û spasê televîzyonê çarperê jî dikim. Spas. Gelek spas kek Ezîz. Belê kek Meheme tê çi bêjî gotinê tey dawî. Belê ez dixwazim ez jî ya bibêjim. Ew gotinek heye dibê qiyasa nefsê mîzîna edaletê ye. Yanî nefs û qiyas ku em dibêjin ya ku Tirk dibên empatî. Li ser vî wek sloganekî ez jî dixwazim bêjim. Zimanê Kurdî şêrîn û xweş e. Werin em bi hev re ji bo dersê bijarte qeydê zarok û torinên xwe çêbikin. Ev ya derfetek e. Erê piçûk be jî ez wek derfetek dibînim. Çiqa zarokê me li mektebê bi kurmancî wextê bi hev re xeber din ew şerma wan ew ê bişkê. Çunkî zimanê kurdî wek zimanê nizmika diha tê dîtin. Wextê ku bikeve mektebê ew zarok li mektebê bi hev re bi ziman xeber din ev ya ew ê bi xwe re tiştê baş û normalleşmeyekî wê bîne. Di vî manî de ez spas dikim ji bo televîzyona we jî û em vê derfetê jî nerevînin. Eger îsal kêm be jî em dewam bikin heta salê pêşiya me em vî heqî avê de bernedin. Mala we ava. Gelek gelek spas kek Mihemed. Kek Sîrac ko bi îzna te ve ez ê jî gotinê dawî bêjim û tê Ya min tira wiya bigota Xwedê dirêjtir be. Erê. Banga min him li ser navê xwe him li ser navê Çarpel Medyayê ji miletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê tev. Yek, dersa bijarte hilbijêrin zarokê xwe bişînin wê dersê. Di do, kampan piştgîriya kampanyaya zimanê Kurdî ku bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê ku ji alê Platforma Zimanê Kurdî û Tora Çand û Zimanê Kurdî tê meşandin bikin. Ên ku Kurdî nizanin hewl bidin ku Kurdî hîn bibin. Ên ku dizanin jî di hemû asta jiyanê de Kurdî hêvî dikim ku hûn Kurdî bi kar bînin û ez bangî hemû Kurdan û hemû sazî û rêxistin û partiyên sivîl û dezgehên em bêjin ragihandinê û her wekî din dikim ku zimanê Kurdî bira bibe zimanê sereke ê siyasî û rewşenbîriyê û her wekî din. Bi wê hêviyê ez gelek gelek spas ji her sê mêvanên xwe re me re dikim û ez spasî ji hevalên rejiyê re jî dikim mala wan ava be û spas ji bo temaşevanên hêja ku hetanî vêga li me guhdarî kirin. Kerem keke. Gelek spas kek Henifî. Temaşevanên hêja me bi sê rêzdarên hêja re tevî hevkarê xwe Henifî me bernamakî li ser ziman û rola komelên mehelî dezgehên sivîl kir. Bernamakî berhemdar bû û xwezîka Kurd hemû bi vê hişmendiyê bi her du her sê rêzdarên ku fikrê wan fikrên maqûl bûn divê mirov ji gavên biçûk dest pê bike û ew gavên biçûk her ku diçe mezin bike. Em spasiya wan dikin, spasiya we dikin, spasiya hevalên re jî dikin ku hevalên li paş ekranê alîkariya me kirin dikin. Heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de û roj baş. Roj baş.